Mirovatî kirêt bû, ev yek ji destê me bû ji bo kiryarên îsan çetîn dibû îmtihan. Ê kirêt kir ji me bû, lê ew mirovên hov bû, xwe veşartin bi heylan, bin perda dîn û îman. Mafê tu kesî nîne, xwe paqij bi dîne, dîn ne fikra kesî ye, Xweda Qur'an şandiye. Îbadet û perestin tenê ji wî re tê kirin, fikr û ramana zana, şîrove li gor dahna. Ew ne dîne şaş nebin, dîn ji Xweda zanibin, dîn ji ezel ta ebed nayê guhertin semed. Tu vî tiştî werbinas, ev ne mesleheta nas, kesê xwe pak kir bi dîn, wan îfşakin ji bo dîn. Bingeha dîn Qur'an e, bê wê jiyan tofan e, dîn heyat û jiyan e, ew ha ji bo însan e. Dema însan tu nebe, wê dîn ji bo çi hebe, Xweda ne melek însan, stûbar kir vê bizan. Dema tu vê bizanî, te çimayî deranî, tê digihêjî bi hikmet, sirra teklîf û qismet. Kesê ji dîn xeber da, ne li gorî emrê Xweda, an li ser navê Xweda, emir û ferman bi we da. Bila Qur'an be pîvan, ne gotinê dê û bavan, fetwe ku dan bi awaz, çavkaniya ji wan bixwaz. Evana tev lîstikin, divê em xera bikin, hedbî ev kar giran e, Xweda her tiştî zane.